Wexta em behsa hunergeha welat dikin, helbet strana Şervano ya bendava me û Edlayê û gelek stranên din tên bîra mirov ji ber ew bi berhemên xwe yên hunerî pir navdar bûye. Ne tenê li Rojava li her deverê. Lê îro me hunergeha welat li cihekî din dît ku bi piştgiriya Desteya Jîngehê û him jî Şaredariya Qamişlo pêngava paqijkirina dibistanan daye destpêkirin. Hunergeha welat diyar kir ku paqijî berpirsyartiyeke hevbeş e û ji her kesî tê xwestin. Me weke hemleyekê ji bo xwedîderketina li dibistanan bi navê Dibistana Me, Hunergeha Welat û çend saziyên dî bajarê Qamişlo weke Desteya Jîngehê li Cizîrê, Belediya Qamişlo, Desteya Perwerdê, her wisa komîngehên taxê û her wisa dayik û bavên zarokan yê xwendevanan, xwendekaran amade ne. Me xwest em îro li sê dibistana wekû hemleyekê dest pê bikin bi navê xwedîderketina li dibistana ji bo ku em bikaribin va dibistana aktîf bikin, zarokê me baş perwerde bibin. Dema ku zarokê me di dibistanê wan de serma hebe ya jî qirêjî hebe, nepaqijî be, em ê nikaribin perwerdeyeke saxlem bidin. Ji bo ku perwerdeke saxlem çêbibe dibê hemî civak, hemî sazî, her kes bikaribe xwedî li dibistana derkeve, ji ber ku xwedîderketina li dibistana, xwedîderketina li perwerdeyeke baş e. Perwerdeyeke baş dibe sedema ku ev zarok sibeda li keda vî welatî, xelkê vî welatî, şehîdên vî welatî, xebatkarên vî welatî xwedî derkevin. Em dibînin ku hemû dibistanên me ê Rojava yanî lazim e paxijkirinek lazim e rastî û gelek pêdiviyê wan gelekî girîng ku lazim e. Meselen pêdiviyê ku ku sobê wan tune bin yan jî meselen meqedê wan jî tune bin yan jî henefiyê wan ê hemamê tune bin. Tiştê ku pirsgirêk di dibistanê de hebin em dixwazin çareseriyekî ji wan pirsgirêka bibînin û em vê hemleyê bi hev re alîkar bin û ji warê paxijkirinê de di warê pêdiviyên xwendekara de Em dixwazin bi hev re û hemû xwendekar û hemû mamoste û hemû miletê Rojava bi hev re alîkar bin ji bo vê. Rastî ev pir pir mijareke girîng e ne tenê ji bo dibistanan ji bo bajarê Rojava jî. Bajarê me nê vê dêrê hawirdorê Qamişlo bi, Dêrik bi, Çihesekê bi em giş mûk milet rabin kolanê xwe paqij kin, dibistanê xwe paqij kin û em xwendekara û hemû miletên vê dêrê fêrî paqijkirina vir bikin.